Ev cade li salên pênciya de hatiye dirustkirin ku dikevîte taxeke nahiya Bamernê û di niha de ji ber wî temenê evê cadê birî berev wêraniyê ve diçît. Hewlatiyên evî taxî jî dibêjin, Pitir ji sê sala ye dîwarê evê cadê ji nav çûye û sal bi sal û ji ber kartêkirinê siruştî pitir ji nav diçît û ziyanê jî digehînte malên me. Ev ew çendîn cara me daxwaza xwe gihandiye cihên peywendîdar lê daxwaziya ka bê berhem bûye. Hefare îna siya ji ji vê re heta bêta çet ta serî. Hefare îna xist heta derê gudê çêkeyno. Aha ma eve rojê çemala xwe xwe ker kir. Tu vê keprê bînî du cab du qurana li erdî ketî. Her stînkekê 25 hezar min dayên heta ma hatî kepra min rakiriye ve. Ê pa jinkê me neşên bi xwe çi bikin. Avê şar'î ava vê mehale xirab ser me de tê xwarê. Ev şar'î çûye û tasaye û yê ketî û dîwarê tê di ber çûn û çendîn cara me miraceata dam û dezgehê mîriyê di Bamernê kirî kes xwe lê nakete xwedan. Ev sala befr û baran bêtin ev diyare îhtîmal heye biçîtin û rêkê di malê me qet'a bin û zerareke mezin digihîte van dewr û berê cîranê me. Seroka Bajêrvaniya Bamarê jî derbareyê daxwaziya hewlatiyên ewî taxê wiha dibêje. Dîwariyê hatiye xwarê, her roja hatiye xwarê heta vê gavê cimaetê me yê bajêrvaniyê giştî yê hatîn muhendisê me me keşfê li ser çêkirîn. Me yê firê kiriye cîhetê şûle jê weke qayî muqamê ageh jê heye û seydayê muhafiz ageh jê heye û bajêrvaniya me bi xwe mudîrê am ageh jê heye û me dest jê neberdane ew jî bi hemî rêkayî muhawele dikin ku ji mê pareyê ku dê li wê tê teserifkirin Em peyda kin bi dest xwe bixîn. Qeyran bi ser me de hat. Wextê qeyran bi ser me de hatî du curê proje mane rastiyay. Êk ji wana ew projê hatine çêkirin ser geşepêdana herêmê. Ew parê maye rastiyay. Em ê li ber digerîn ne ku ew edê xwe girîn heta qeyran xilas bît ku em çêkeyn bes parek ji cihekî em ê bişên peyda keyn. Înşallah ew mewzû dihête çareserkirin. Ev cade dikevîte taxê Newroz li nahya Bamerê dirêjahiya wê nêzîkî 120 metra ye û bilindahiya dîwarê wê palpişt nêzîkî çar metra ye. Wek welatiyên ewî taxî dibêjin, di niha de cade jî hemî şikestiye û eger ew dîwar bi lêz nehête dirustkirin, ev cade jî dê ji nav çît û rêka malên me dihête dayêxistin. Nîhat Oremariyê NRT, nahya Bamernê.